Malbata min ê hêja, endamên civaka welatê min, keça min ê delal, xanim canim û kurê min ê zequşaxî. Hûn jî zanin sibê hilbijartin heye. Hûn jî zanin sibê ji bo me rojeke girîng e. A niha ez ê testekê çêbikim ji bo hilbijartinê. Kurêm ev çi ye? Tolik. Xanim canim. Parpar. Keça min ê delal. Tûzik. Heyfa we. Heyfa we. Hûn nizanin li min bihsin. Ez ê ji we re bêjim. Heval no. Ev yeşîl sol e. Êdî li xwezayê çi hebe ji bo parastina wê yeşîl sol heye. Ji bîr nekin. Ji bo parastina tolikê, parparê û tûzikê jî yeşîl sol heye. Tamam? Aferîn ji we re. We li ku dara yeşîl solê dît? Evet. Mora xwe lê xin. Yeşîl sol. Hedê, hedê derenga. Saet bûye heft. Rabin razin. Sibê li pênca ez we şiyar dikim. Pêncê şeveqê ji bo hilbijartinê. Kî di xew de bimîne ez wî nabim. Tiro çavê te li xwe wê ye. Ra, raza. Zû rabin ha. Yew bexdenûs bexdenûs. Ka vê ca tolik. Hêviya gelên xwe ne.